Rêveberiya Xweser civîna Şamê ya bi navê Gotara Serkeftinê ku tê de hejmarek biryar hatine standin weke avakirina Komîteya Destûrê, sazkirina Kongreya Niştimanî û destnîşankirina Ehmed Şera jî weke Serokê Sûrê di wê civînê de Ehmed Şera axaftinek pêşkêş kir. Rêveberiya Xweser rexne li wê axaftinê kir û got ew biryar ne yasayî ye û hejmareke kesên ku sûc kirine weke Ebû Şeqra û Ebû Emşe di wê civînê de amade bûne. Ev rêveberî dibêje. Rêveberî wekî din çi got? Got, kesên ku destên wan di rijandina xwîna welatiyên Sûrê de hebûn, beşdarî civîna Ehmed Şera bûn. Her wiha eşkere kir ku kujerê Seroka Partiya Sûriya Pêşerojê Hevrîn Xelef jî beşdar bûbû. Qatilê Hevrîn Xelef ew jî Hatim Ebû Şeqra ye. Mihemed Casim Ebû Emşe jî di wê civînê de amade bûn ku li Şamê çêbû û axaftinek jî pêşkêş kirin. Rêveberiya Xweser wê civînê ne yasayî ne meşrû dibîne û dibêje ne li gorî hêviyên pêkhateyên Sûrî ye û pêwîst e kongreyeke niştimanî bê lidarxistin ku hemû pêkhate tê de cih bigirin. Rêveberî bang li desthilata Şamê jî dike ku dawî li gotarên kîndariyê jî bîne û dibêje Rêveberiya Xweser serweriya Sûriyê diparêze. Fermandarê Lîwa Şemal ku di nava Hesedê de cih digire Ebû Omer El Idlibî ji Rûdawê re got derdora 4000 şervanên ji Idlibê di nava Hesedê de cih digirin. Dibêje, samanên Sûriyê para hemû welatiyan e û komîteyên pispor jî pê de çûnê li ser wê dosyayê dikin. Idlibî diyar kir ku HSD tekezî li ser diyaloga niştimanî û hevbeşiya di nava hikûmetê de dike, her wiha got, divê HSD bi taybetmendiya xwe tevlî artêşa Sûriyê bibe weke feyleqeke taybet di nava artêşa Sûriyê de cî bigire. Dibêje, danûstandin li gel hikûmeta Sûriyê têne kirin ji bo ku pirsgirêkên koçberan jî bêne çareserkirin. Idlibî got, danûstandinên di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de berdewam dikin. Pêwîst e koçberên Efrîn, Serêkanî û Girê Spî jî vegerine bajarê xwe. Her wiha dibêje, şaneyên DAIŞ'ê çalak in û Amerîka jî tekkezî li ser mayîna hêzên xwe li Sûriyê dike. Fermandarê Lîwa Eşşemal Ebû Omer El Idlibî dibêje, Hewldanên Serok Barzanî ji bo yekrêziya Kurdî li Sûriyê gelekî girîng in. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan eşkere kir ku hêviya wan ew e Bê rijandina xwînê pirsgirêka YPG'ê bê çareserkirin. Ev cara yekemîn dibêje bê rijandina xwînê yanî bê şer. Fîdan dibêje ew li bendê ne ku rêveberiya nû ya Şamê wê pirsgirêkê çareser bike û ew wê mijarê ji nêzîk ve dişopînin. Hakan Fîdan li Qatarê li gel Serokwezîrê wî welatî Şêx Mihemed Tanî civiya û piştî civînê di konferanseke rojnamevanî de got. Ew rê nadin cihê terorê li Sûriyê hebe û berdewam be. Suriye'deki güvenlik konusunun bütün Suriye'nin tamamı da. Pêkanîna ewlehiyê li temamiya Sûriyê girîng e. Her wiha hatina ba heva grûbên çekdar di bin banê Artêşa Niştimanî de jî girîng e. Yek ji mijarên din ên ku hem bo Sûriyê û hem jî bo Tirkiyê girîng e û rûbirûbûna terorê ye. Helbet wekî ku di rûbirûbûna DAIŞ'ê de şer dikin û berdewam in, divê rûbirûbûna li gel pkk û YPG'ê jî berdewam be. Niha hewlên rêveberiya Şamê yên xwegihandina YPG'ê û dîtina çareseriyekê berdewam in. Em weke Tirkiyê vê yekê ji nêzîk ve dişopînin. Hêviya me ew e bêyî rijandina xwînê ev pirsgirêk were çareserkirin. Weke min got, em vê yekê ji gelek nêzîk ve dişopînin û şansê me nîne em rê bidin terorê cihê xwe li Sûriyê hebe û berdewam be. Sedem çi bin bila bibin. Di vê mijarê de hevahengiyeke me ya temam heye. Gerekçeleri ne olursa olsun bu konudaki koordinasyonumuz tam. Çekdarên opozisyona Sûriyeyê ku Tirkiye alîkariya wan dike, gundê Aşmê li Kobanê bombebaran kirin, 10 kes birîndar bûn, heft ji wan zarok in. Xelkê gund dîmenên taybet ji Rûdawê re girtin û şandin. Hûn ê li ser ekranê bibînin. Hûn dibînin ev zarokê gundê Aşmê yek ji wan zarokan e. Hûn dibînin. Cihên wan, malên wan hatine bombebaran kirin. Ev du roj in çekdarên Artêşa Niştimanî ya Sûrî hêzên opozisyonê ne. Gundên Kobanê û Zirganê toparan dikin. Şeva din di toparana li ser gundê Aşmê li Kobanê heft zarokên ku temenên wan di navbera çar û 13 salan de ne. Li gel sê welatiyên din birîndar bûn. Ev dîmenên ku hûn li ser ekranên Rûdawê dibînin gundiyên Aşmê ji Rûdawê re şandine. Ji gundê Aşmê. Şorê kes tiştek nebû. Rojnamevan Stêrê Çelo ji Kobanê li gel min e. Stêr bi xêr hatî. Dixwazim destpêkê bizanibim rewşa herî dawî ya Kobanê çi ye? Serçavan Dilbixwin silav ji bo te ji bo temaşevanan. Kobanê rewş vê kêlîkê de aram e, tenê topbaran û yek top li alî Sirînê û derdora Sirînê nêzîkî Pirê Qereqozaqê bi taybetî li çateriya Sirînê dikeve. Her wiha dewleta Tirkiyeyê Dilbixwin yanî vê demê dawê bi rengekî yanî rasterast sivîlan armanc digire bi rastî ji Sirînê dest pê kir komkujiyake mezin pêk anî hat. Di sûka nava bajêr de lê xisik gelek însanê sivîl şehîd ketin û gelek jî birîndar bûn. Vê demê dawî berî sê rojan li Kobanê di maleke de lê xist Şêrzad û her wiha Azad şehîd ketin. Du xorte ji Kobanê bavê zaroka bûn. Zarok sêwî man, hevjînê wan şûnê man. Her wiha duho bi şev jî wek we anî ziman yanî komkujiya kedîn bi rengekî hovane pêk anî hat li gundê Aşmê rojavayê bajarê Kobanê. Saet 10 bû yanî Bi balafirên bêpîlot va gunda armanc girtin, sivîl bûn, di mala xwe de bûn. Deh kes bi rastî bi giranî birîndar bûn, di peya, di jin û heşt zarok. Hinek ji wana jî bi rastî birînê xwe gelekî kûr in, giran in. Ta vê kêlîkê jî di nexweşxana bajarê Kobanê de têne tedawîkirine. Gundê Aşmê li ku derê ye Stêr? Dibe ku gelek kesên ku niha li me temaşe dikin nas nekin li ku der e. Rast e. Dilbixwin hinekan yanî aşme di di hene. Aşma ke li ser sînor e rojavayê bajarê Kobanê ewa niha tirba Siltan Selîm li wê derê a ku va gengeşî li ser hê niha wê derê wana çêkiriye. Aşma di jî li rojavayê Kobanê nêzikî Çemê Ferat e. Li yanî li nêzikî Bîr Hisoye li wê derê hewa Qumlixe heye. Yanî li hindê şexler e li wê derê dikeve va aşma yanî nêzikî Çemê Ferat e. Car caran bi rastinî top ji alî Cerablusê û ew grûpê hane li wî alî Çemê Ferat û javayê Çemê Ferat vî gundî armanc digirin yanî cehdê armanc girtin gelek sivîl ji pêkhatiyên ereb şehîd ketin gelek birîndar bûn ne carekê bi dehcaran yanî Heta niha yanî gel pir wa deran de tune neçar in ku koçber bibin yanî berê dewleta Tirkiyê û çetan yanî bargehên leşkerî dixistin yan jî şerê li ser erdê hebû li bereyên şer hebû piştî ku bereyên şer ewna têk çûn çeteyê wan têk çûn nikarin pêş de werin ji bo vê yekê jî êdina balafiran mudaxile dike balafiran xelkê armanc digire bi rastî malê sivîlan dixe sivîlan ditirsînê metirsiyakê dixwaze Di nav gel de çê bike ku va gela gundên xwe berdê, axa xwe berdin, gund koçber bibin, tevlîhevî di nav gel de were çêkirin. Stêr, tiştekî din îro rewşa Sedê Teşrînê çawa bû, bendava Teşrînê? Dilbixwîn her çawa ku em dibêjin şer li der dorê Kobanê car caran dijwar e, car caran sivik e. Lê li bendava Tişrînê her şer dijwar e bi rastinî. Balafir li wê derê nên yanî balafirê şer jî û dorê nê Tirkan jî Çi wê ku jê re bijîn êkincî, çi ku jê re bijîn bêriqdar, ewana li wê derê kar dikine. Her wiha mitfeî hene nêzikî gundê Abû Gel, gel li rojavayê çemê Firatê û Bendava Tişînê ku derdorê Bendava Tişînê armanc dikin. Wekî hûn dizanin jî karwanê sivîlan ta vê kêlîkê li ser Bendava Tişînê di nobetê de ne, di berxwedanê de ne, li kêlek zarokê xwe ne. Xwe ber hev diguhêrin, sê rojan, çar rojan karwanek darê, karwanek tê. Ji hemû deverên Rojava Bakurê Sûriyê darin tê birastinî. Ji bo vê yekê jî yanî dewleta Tirkiyê car caran li bendava Tişînê li sivîlan dixe, berî ku karwan têgin wana armanc digire, ku karwan digine li ser wê derê wana armanc digire, gelek ji wan şehîd ketin yanî em rojane niha şehîdan re dikin çi ê bendavê ne çi jî ê li şervanê me ne ku bi balafiran têne şehîdkirin ne bi guleyên çetayan birastinî. Em karin niha bêjin dil bixwin yanî Yanî şerê çetayan ê ku rû bi rû nema yanî şer niha dewleta Tirkiyê rû bi rû dike bi rastî. Lê ema bi rengekî teknolojî. Bi rengekî nûjen dike yanî bi rengekî sivîlan armanc digire bê ser û ber bi rengekî hovane çi bendava Tişrînê û derdora wê armanc digire û çi ji gundan de armanc digire. Belê. Gelekî spas rojnamevan Stêrê Çelo ji Kobanê. Mala te ava. Gelek spas.